Weka nêrîna partîna me em xwe dilgiran in ku rewşa ku Rojavayê Kurdistan tê de derbas dibe, dagirkirina wî û layanî ku xwe Kurd hesab dikin û bêhesabiya wan me dilgiran dike ji bo rewşa Rojava ku demografiya Kurdistanê Rojava bedil bibe û Kurd penaber bibin û ciyê wan de Ereb bi cî bi cî bikin. Ev ji bo me nerazîbûnêk e. Bes em jî ti tişt ji destê me nayê ji vir alîkariyekî û tiştêkî û em ancax dilgiraniya xwe bînin ziman û û rewşê seyr dikin belkî ji vî haletê xirab haletêkê baş ve here Kurd ji vî dersêkê wergirin û pêşeroja xwe de hemahengiyekî di navbera xwe de çêkin û ji bo Kurdan di pêşeroja Sûriyê de di nav yasayiyê de weka Herêmê Kurdistan eger herêmekî çêbe û di nav yasayê de mafê Kurda bidin naskirin ji bo wî şol bikin em jî piştgiriyê wan biraderan e piştgiriya ENKS'ê jî dikin. Eger û em dixwazin ya rastî lazim bû pêşmergê roj biçûna wira ev ne qewimiya. Bes hemî tişt bi dilê me neçû. Kurd heta tiştekî neyê serê wan fêm nakin çi derfetê de ne. Înşallah ew biraderê wira yê ku wan xeletiya jî kirine aqilê wan hatiye serê wan û wê pêşerojê de Kurd ders ji wan roja wergirin û ew tawîzê ku didin neyarê xwe bidin birayê xwe baştir e. Ez pê bawer im. Em Kurd 99% jî weka hev bifikirin em yeka tînine pêş, 99% li paş didin. Em tawîz didin neyarê xwe, em tawîz nadin birayê xwe. Mirov tawîz bide birayê xwe mirov pê piçûk nabe, ez mirov tawîz bide neyarê xwe mirov pê piçûk dibe. Dan û standin baş e, rê mirov li hev negire baş e. Pêşî mirov nav mala xwe çêke, paşî mirov hêdî hêdî li gel îklimê dewerê û der gel hemî pêkhata û gel hemî layan, gel heta Sûriyê jî lazim e mirov pêk bê. Rêyekî bihêle, derfetekî bihêle. Serkeftin dixwazim ji xelkê me yê Rojava re derbazî bibe. Haletekê gelek xirab e, bi sedhezaran însan ku penaber bûne. Her lazim e hemî hemî care em penaber nebin û em axê xwe bernedin û neyên. Ew xak eger demografî bedil bibe zehmet e carekê dinê em hewl bidin bizivirin. Bo wê ke em li ser xakê xwe heta imkan hebe bimînin, heta imkan hebe ew dewer vala nebe, demografî bedil nebe baş e.